Piştî ku şayisteyên darayî yên Herêma Kurdistanê ji layê Bexda ve hatine birîn û hikûmeta herêmê jî mûçeyên fermanberan ragirtîn û barûdoxê hevwelatiyan êkcar têk çûy, et niha da pirsa la merkeziyetê bûye babetê germê cada kurdî li Başûrê Kurdistanê. Me seredana civata parêzgeha Dihukê kir da ku bizanîn boçûna we li ser vî babetî çi ye. Serokê fraksiyona partî dibêjit, Em digel şorkirina desthilatê ne bo hikûmetên xwecihî, lê pêtiviyê ev babete bi arasteyên dîtir danihête birin û yasa civata parêzgehan ya jimare sê ya sala 2009ê bihête rastvekirin. Em digel hindê danîn, yek, hikmeteka êkgirtî ya bi hêz me hebîten em hemî hemî parêzgeha palpiştiyên hikmeta Herêma Kurdistanê bîn, qewarê Herêma Kurdistanê bîne ve û sererayê vê de ku şorkirina desthelataş wezareta bo Bêjîn parêzgeha ji parêzgeha bo qeza ji qeza bo nahiya. Encûmenên parêzgeha pêngaveka baş bî. Bes sererayê wê çendê jî hebîna van qeyrana hemiya digel hindê jî de pêdivî ye ku yasa jimaresiya sala 2009 bête rastvekirinê ve we sererayê hindê du birgê hatine rastvekirinê ve. Şorbîna desthilata xwarê gelek mifatê dane. Yek, asankarî bo xelkê dê te kirinê, rotînat dê kêm bîtin, barê hikûmeta Herêma Kurdistanê dê sivik bîtin ve. La merkeziya îdarî şorkirina desthilata Em hemî digel hindê ne, belam babet bi arasteyeka dîtir a biçit bo muzayideyeka siyasî bit qet li gel muzayidanî ne. Ji layê xwe ve Serokê Fraksiyona Yekgirtûya Îslamî dibêjît, Pêdana desthilatan bi hikûmetên xwecihî pêskirina wan e û xelk jî dê pitir palpiştiya wan ket û parêzgeha Dihokê jî di vî babetî de dê gelek mifadar bît ji ber ku dahatê vê parêzgehê zor e û mezaxtiyên wê jî kêm in. Qenaeta min ev bû ke li her parêzgeha Dihokê yek ji wan parêzgeha ku gelek gelek dê mifa ji bi babetê wergirtin ji ber sê egera. Egera yekê ev e ku ku me gotî pitir ji xelkê parêzgeha Dihokê gelek gelek pêgîriye dana zerî bo van ew diya temen ev e dê xaleka girîng bêtin bo parêzgeha Dihokê. Xala duê ev e ku rêja ew fermanberê parêzgeha Dihokê gelek gelek ya kêm e. Êden mena wê parê wê kêm tê teserif kirin. Xala sê ev rû ke ew ji derê ku dibû parêzgeha du êkên çi xalis sinorî bin ku li dîv hemî sîstema ku xalis sinorî yani beşek ji wê bo wê parêzgehê ewal tê de hey. Li gel ew kalgehê evê ev rû kel yê gazê ser asê parêzgeha du ku ji mareka mezin ev e heke tu rêja petro dolar boyê bînî ev e mena wê dê waridê parêzgeha du wekî dibite gelek beramberî kêm bezextina di gelek xizmeta hewlatê parêzgeha du wekî te kir. Carayekê nîne ku babetê la merkeziyeta îdarî û şorkirina desthilata bo hikûmetên xwecihî li parêzgehên Herêma Kurdistanê tête behskirin. Lê ta niha hîç pêngavek dî biyavî de nehatiye avêtin. Sererayê wê çendê ku pitiriya layenên siyasî piştevaniyê lê dikin û amaje bi giringî û mifayên wê dikin. Fraksiyonên Civata Parêzgeha Dihukê jî piştevaniya xwe bo vî babetî diyar dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.